Well, thank you very much. This is a great honor. It was a fantastic day. gelek spas ev rûmeteke mezin e rojeke pir baş bû serokşî ez dixwazim gelekî spasiya we bikim berî her tiştî ew rûmetek bû ku heta niha kêm kesan dîtiye. Spas ji bo mêvandariya we divê serdana fermî ya dîrokî de me îro çend gotûbêj û civînên baş û berhemdar li gel şanda Çînî kirin. Vê êvarê jî derfeteke girîng heye ku em li gel hevalên xwe hinek tiştan gotûbêj bikin ku me îro gotûbêj kiribû, tiştên ku ji bo Amerîka û Çînê baş in. Peywendiya di navbera gelê Amerîka û yê Çînê de vedigere bo dema damezrandina Amerîkayê. Yekem konsulê Amerîka Samuel Shaw sala 1784 li gel yekem keştiya bazirganî gihişt Çînê. Bazirganên Çînê navek bo Amerîkyan hebû, ji wan re digotin xelkên nû. Piştî 205 salan ew peywendiya seretayî bûye yek ji girîngtirîn peywendiyên di dîroka cîhanê de. Ji destpêkê ve welatiyên me rêzgirtineke hevbeş bo hevdû parvekirine. Bavê damezrêner Benjamin Franklin gotin û peyvên Confucius di rojnameya xwe de belav kirine. Îro jî bi şanazî peykersaziyek li ser wî bawermendê Çînî kevnar li ser rûyê dadgeha bilindiya Amerîka hatiye neqişkirin. Rêzgirtin ji her du aliyan ve heye. Hezkerên Çînî yên serok George Washington tabloyeke kevirî ji bo bîranîna wî diyarî bîreweriya Washington kir. Li ser wê tabloyê peyvên karbidestekî Çînî hene ku generalê mezin wekû qehremanek di nav mêrên cîhanê de binav dike. Di nav sed salan de ev rêzgirtina hevbeş geş bû êdî bû peywendiyek ku behre û potansiyalê gelên me nîşan dide. Karkerên Çînî alîkariya avakirina hêlên trênê yên Hesinî kir, ew hêlên ku Okyanusya Pasifîk biya Atlantîk vegirê dida. Rêwiyên Amerîka bo Çînê jî xwendin û dermanên nûjen li wir belav kirin. Li ser daxwaza balyozê Çînê, Serok Theodore Roosevelt pere terxan kir ji bo damezrandina zanîngeha Tsinghua li Beijingê, zanîngeha ku Serok Xi bi xwe lê xwendiye. Wekî hevalbend di şerê cîhanê yê duwem de, Serok Franklin Roosevelt behsa gelê qehremaniyê Çînê kir. Dema ew daxivî, gelê Amerîka bi kêfxweşî li peyvên wî guhdarî dikir. Niha jî gelek Çînî ji basketbol û cînsên şîn hez dikin. Li Amerîka jî hejmara xwaringehê fast food ên Çînî ji her 5 zincîra xwaringehên fast food li Amerîka bêtir e. Ew yek daxuyaniyeke pir mezin e. Ev peywendiya bazirganî û rêzgirtinê ku vedgere bo 205 salan, bingeheke ji bo sibarojekê ku Sûdê dide her du welatên me. Gelek tiştên hevbeş di navbera gelên Amerîkî û Çînî de hene. Em karê baş bilind dinirxînin, em destkeft û dilêriyê bilind dinirxînin, em ji malbatên xwe hez dikin, em ji welatên xwe hez dikin. Bi hev re em dikarin van nirxan têxin xizmeta peydakirina sibarojekê tijî dewlemendî, hevkarî û kêfxweşî. Her wiha aştî ji bo zarokên me. Em ji zarokên xwe hez dikin. Dema em her du yê girtî bin, ev herêm û cîhan dibe cihekî taybet. Careke din gelek spas Serok Şî ji bo vê pêşwaziya spehî. Cihê rûmetê ye ji bo min ku ez vexwendinekê bo we û xanima yekem ya Çînê pêşkêş bikim ku hûn li 24 Êlûnê serdana me li Koşka Spî bikin. Çavê me li wê serdanê ye. Niha jî ez dixwazim peyalekê bilind bikim da ku em bi hev re peywendiyên kûr û zengîn di navbera gelên Amerîkî û Çînî de pîroz bikin. Ew peywendiyeke pir taybet e. Careke din ez spasiya we dikim, ev demeke pir xweş e. Thank you again. This has been an amazing period of time. Thank you.